Bê temaşevanê hêjem dengê Botan ked û xebatê xwe çûne gundê Eynê mişara Botanê girêdariyê bajarê Sêrtê. Em nihu çend nêrînên gundiyê em ê bisînî kerem kin em hev re gundê Eynê bigerin temaşevanên hêja derir. Belê temaşevanê hêja em dengê Botan ked û xebatên xwe çûne gundên Mişorê, gundê Eynê. Birayê me jî ji gundê Girhesenê ye, kerê bûz bor kiriye û Xwedê Teala quwetê bide. Ka tu çawa nî, tu baş î? Sax bî. Tu çawa nî, tu baş î? Navê te bi xêr? Navê min Elî. Birayê Elî, tu ji vî gundê heye Çend sal e jiyan dikî? Eve 56 sal e vî gundî jiyan dikim. Pekî va 56 salên te de te çi kir û çi nekir? Wellahî sinetê me yê boy û kolo ye. Tu zanî em çi ji xwe re dora erdê cû dikin, em çandiniya çînî, bacan, tomates filan ekmiş dikin ew xweş e yan. Tu çi û çi diçînî birayê min? Em her tiştî diçînin kekê. He bi gênim û ce, nihot, ez ji te re bêjim ne ne çi bixwazî heye. Xweşiya zeviyên Mişorê jî gelek xweş in. A wela xweş in dibînî. A ew hemî dehlê wan e, baxçê wan e. Yanî gundê Mişorê cida ye yanî Sêrtê de ne we? Na wela eynî ye em jî. Fêkî zehf e. Heta dibêjî xwe di dinyayê de fêkî Mişorê çi Sêrtê. Em bêjîne zivistanê yê Anadolê tê. Ne wisa ne? Xwedê welê gegê. Vêca rojên te çawa dibû? Xweş, nexweş? Xweş, nexweş jî bû, Xwedê çêkê. Vêca dema te em dît û keyfa te hatê tu bes. Em xweş e şewera. Sax e Xwedê. Te cih de em nas kir. Wela min nas kirin neqikê min sêr tê min şewera min dît. Ez hema dibêjim he. Ser çavê min. Rehmet dibûn ser çava hatine. Me sêr tê kî de hevdu dîtibî? Xwedê zana min de li çarşiyê min dîtî. E, e wela. Sûka Helewçiya bîya. Sûka Helewçiya li jorê. Vêca got cargê yekê got helew gelek xweş e. Got ma te helew xwariye? Min got xwedê min ji xwe nexwariye. Lê xalê min helew ser nanê yekê Sêrtê dîtibû. Wela rast e wisa bî ne wela rast bêjî. Em çû sûka helewçiyê jî bes me helew jî nexwar wela. Na wellahî ne halê hepsane wî zeman helew nan hebî goşt û welê xwe tişt nebû. Em bêjî ne barê malê tu nebî. Zemanê berê de nû Xwedê Teala her tişt tecî kiriye heye. Bê temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe gundê Eynê dike. Em hatî gundê Eynê hî em neçînê va gunda birayê me ji rasta me hatin. Xwedê quwetê bide hewa. Eyvallah sağ ol başkan. İşte razı be. Hûn çawa yê durumê hewa se? Hûn baş î, hûn ê kî va biçûyî? Baş in sağ be. Hûn ê kî dê ava bikî? Wala em dixebitî îşê ceyranê dike abê. He. Wey hûn her hebê tu çend tu baş î? Baş e spas dikim tu ji baş î? Navê te bi xêr? Navê min Mehmet Lahir. Hûn ji vî gundê ne hûn? Na em ji Mûşê ji Vartoyê ne. Mûşê Vartoyê wey em silam û rêzên xwe ji vê derê tî Serhedê Mûşa Rengîn. Ser çava min tu ji dûr ve dît min tu nas kir ama min kir nekir navê te nehat bîra me. Dengê Botan. Eyn wisa ye. Eyn wisa ye spas. Sax bê hûn her hebî. Tu çanî bira tu baş î şila? Baş im sax bim abê. Ji te Hûn diwestê hûn nawestê? Wala em diwestin ma me ew kar ceyranê bikin me ew nawestê îşê me tedî. Tu xweş kî milatî? Ha? Ez jî ji Mûşê me. Mûşê. Hûn hev du ji Mûşê ne. Ji Mûşê ji Vartoyê. Mûşê em li vir îşê ceyranê dikin. Bila Xwedê silametiyê bide hewe. Xwedê quwetê bide me hûn dîtê em gelek keyfxweş jî bîn. Sax be birayê min e ser çavê me ser sera. Spas dikim ser çava. Hûn gelek sax bîn. Hûn bibînî xêr û xweşî de Xwedê quwetê bide. Ser çavê me ser çava. Sax be spas. Hûn çawan în? Hûn baş în? Em baş în. Navê te bi xêr? Navê me Abdulxefar e. Wey lê min dilê wê xwe Abdulxefar. Bêje te hespê sor te birê xwe daye mişarê Botanê te bibî çiravê te bibî herekola mîra te bibî kî de girê bidî holê? Em hin çiyê berdin. Wey lê min dilê wê xwe te biçî çiyê berdî? Eh. Çira holê hespê hewa gelê zeîf jî bûye. Me berdivî çiyê çêya tine. Na çêre nîne. Xwedê ev hespê heş pî xwe yê tu holê. Ne ez ku parsiyê bêşmîrê fekê yek du sê çar se tu dizanî çend were tu dizanî çend parsiyê vî li laşê vî hespê de hingî zeîf e. Na nizanim. Ne weye. Ev hespê kê ye? Yê me ye. Yê te? Eh. Xwedê Evdilxefûr tu qe di hespê sor nagirî. Geyoyê bîne ji ro, nefelê bide gê, pûngê bide gê, geyoyê welê xweş bide gê, temam? Temam. Eh tu her hebî û Xwedê silametiyê bide te. Fekê hespê te hem nexweş e û hem zeîf e. Ne welê qey? Belê. Eh de bila tu ser çava biçî û xêr û silamet tu biçî. Ser çava. Ka hevalên te çî ve? Ka were vê dê. Were. Were were tu jî were xefûr were. Ka tu çawa nî tu baş î? Baş im. Tu xefûr tu kî xefûr were neçe were were. Were were nefiçe were. Hî bername xilas nebiye tu diravî hema hinde tu kî vî. Ka tu navê te bi xêr? Ateş. Agir e navê te baba ev agirê binê benê ye. Kê navê te kê Ateş? Bavê min. Ne were. Way nav li dinê bi tu her hebî. Ka tu çawa nî tu baş î? Baş im tu çawa nî? Tu kurê kê yî tu ji kî malbatê yî? Kurê Evdê me. Kurê Evdê? Te ji bê kê vî navê bavê xwe wana? Na. Bêne çi negot te got min. Tu hûnê hespê sokî va bibî holî. Ew dizane. Ne weye ew dizane. Ew. De bila hûn her hebî û xatirê hewe û hûn bibînê xêrê xweşî de. Serçew. Sax bê spas. Bila hespê bû hespê sor bawer bike mêvanên hêja hema xwe ser linga dike. Heqa zeîf e bila hespê sor azad ka were vê de were. Te got çi? Hetka me dibî xwe. Me hetka te çi biriye? Ne. Zeîf e te çi dikişînî ya. Ne gelê zeîf e ev. Kurda bisekine mo filfil te de. Çi dibêje xwe? Kurê ko bisekine. Navê te bi xêr? Navê min Serhat. Wey Serhat me dilê wî xorî ko tu çawa nî tu baş î? Baş im. Keyfa te, halê te? Baş e baş. Baş e inşallah. Eh. Bije hespê sor hûnê bibî çêre? Nalla neyê min a nazacî. Ne we tu nizanî jî. Emo gelê zeîf e ha. Em çi bikin vêca? Qey ya me bî ya min bî min ê û penkê bî. Ne te û fehm bikiro. Wala tu rast dibêjî. Tu jî hatî ha ser ha. Nexwe. Tu nasekinî jî tu cihê xwe de jî nasekinî. Nexwe xwele. Ne we Ehe. Tu tê kî ve biçî holî vê sibê? Ey rex werim. Ne we rexbo tê biçî. Eh. Hevalê te kî û kî ne? Gafar Ateş. Gafar Ateş. Hevalê dî Ebdulxefûr e. Eh Xofir e. Û Şikran e. Şiko eh. Eh bije Şikran ne bije Şiko nav nexweş neke em xweş kî tu nexweş kî. Tamam xwele ya. Ne we ya? Eh. Ê de bila hede xatirê hewa dilê min. Em te hetkim. Sax be spas. Navê te bi xêr? Navê min Sadiq. Birêz Sadiq gundê Eynê jiyana ser çi ye? Ser heywanciliq e, fistaq e. Ewil razê me hebîn ew çûn. Belê. Hûn çira niho naçêkê we razin xwe? Îmkanê me niho em elmî ne rehetiyê. Tabî nanê rehet em mesele ew e. Ser çavayîn hatin xêr û silamet. Çi û çi mo biçînê vê dê çê dibin? Xwedê cem me bîber e, bacan e, tirê me hene, fistaq in. Yanî hemî tişt çê dibe cem me. Hemî tişt vê Belê. Lê bes hûn naçînî zîde yanî. Em elmî ne rehetiyê mesele ew e. Çawa min ji te re gotî eynen welê. Ava vê de heye ne weye bro? Ava me heye cûre zehf xweş heye. Hûn herin bibînin Xwedê heskê. Avik zehf xweş e. Hûn ê zehf memnûn jî bine. Gundê Eynê çend mal in? Ser sedê re ye. Belê. Belê ser sedê re ye û hûn ê Xwedê heskê em biçin tevde yê tu bibînî. Piranîna gundê Eynê dema koçber dibin, gelek gundên Kurdistanê koçber dibin metropola Kûdê ne Edena ne, Mêrsînê ne, Antalya ne, Sêrtê ne. Zehfê me li Enqere ne. Enqere. Belê Stenbol in, Adenê ne, li Sêrtê ne. Îşte em yên ker nayên em hemî mane gund e. Tu kêr tê elhemdulillah. Em ser çava hatin, rehma li dî babe ew gelek xêr hatin. Xêr û sê kerem ke em tevde bimeşin biçin. Temaşevanên hêja, birayê xwe me vê de dît, em ên hû biçîn nava gund jî bigerên, gotinên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe me bisînî, bawer im bernameyekî dilê hewe û bernameyekî xweş îro çêbê me temaşevanên hêja delal. Kerem ken em hev re biçîn. Xêr û selamet kerem. Bê temaşevanê jem dengê botan ked û xebat de xwe çûne gundên Mişorê girêdayê dihê bajarê Sêrtê çend nêrînên gundê Eynê birayên xwe em ê bisînî barim bernameyekî dilê hewe çêbe. Bira tu çawa nî tu baş î? Tu sax bî hîn ser serê me ser çevê me hatîn ji welatê xwe hîn hatîn xêr û silamet û xira xêrê û ser serê me re hîn hatî em gelî ji bernameyê hewe keyfxweş û memnûn î hîn welatê me ji me re dî zanîn dîroka me ya kevnî nîşa me dikî em gelî pê memnûn dibî û ser sere û silam û rêz ji gelî şewe û hevalê hewe re be. Sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê me Elî ye. Ez ji dayikê ji wî gundî de bîme û emrê min Gundê Eynê. Gundê Eynê. Emrê min çû bi 65 sala. Ez vî çûbim gerçî ez ger derketime lê ema ez hatime vê dê jî. Ez gelî welatê wergera me. Ema dîsa gêrî ez hatime û Eynê li ma Eynê disekinim îro. Gund jî gelek kevnar yani. Gundê Eynê ber çend sal ev gund ava bî? Gund berê 600 sala Bab û bapîrê me hatine ji welatê dûr hatine. Welatê dûr hatine vê de çûne Cemî Nasir, Cemî Nasirê Tamzê dibêjinê belkî ya navê Sekeş mala Mîrê Bedirxan Begê ye. Ji wê de ji Enirye ji Bedirxan Begê Cizîra Buxta Enirye ji bo îmamê wî neheqî lê kiriye gotiye mamo tu zilmê li helqê xwe dikî. Ji wê de hatiye li Cemî Nasir wê de ava kiriye. Medresa wî heye, mekanê wî heye, mekanekî zehf xweş e yanî. Li wê de sekiniye ew jî hatiye li wê de xwe lê girtiye, dijminê wî neheqî lê kirine. Mînasir kirine, dibêjine keleberûyê mîrekî xurt e. Ev dibêje ez herim mîrê keleberûyê bikujim û ez ê werime te azad bikim. Dibêje tê çawa herê dibêje ez rabê xulamê xwe dêre xwe ber ava buxta dide derbas be çê keleberûyê. Keleberûyê dirêne dawet e, dawetê dikine. Ew jî dibêje wela ve xulamê Mînasir hat, wela ve xulamê Mînasir hat, wela ve xulamê Mînasir hat. Ew jî disekine dibêje em ê emancê deynî pane. Berê ne tifekûyî werin hemî tîr û kîvan in. Ew jî kê radibe çewele, ew jî radibin tîr û kîvan vedin, ew jî xwe şoş û moş û dike tîrê berdê çepikî digire. Wey ça zarok qûskê çepikî digirin, ew jî çepikî digire lê dikenine, ew li ber mî disekine. Yek li bî berdê nîvê ku de singê mî diqulibîne erdê xwe berdê. Xwe derînca de berdê. Ça xwe berdê tê ber avê dinê xulamî razoyî. Wê derfê we jî kêm bîn. Dibêje bi Xwedê ez xulam rakim. An wê ew me bikujin an ez ê min xulam bikujim e. Û ew ê û bên me her dikov ca bikujin. E nîsê radibe derfa siwar dibe derbazê vê şeqa avê dibe. Em dijî kelha muhtet heye. Çi se serê kelhê xwe di serê bistiyê li wê dê disekinê. Heta xulamê heta meyîtê xwe vedişêrin û xulamê tên mîro jî dikujin. Navê xulamê mîro ye. Mîro jî dikujin û li wê dê heynoka tên heftê merxebê tê cem înas. Dibêje te çi kir? Dibêje ez benî wellahî min kuşt. Te çawa kuşt? Dibêje hal meslê me ev e. Dibêje heftiya meha tê mîr xulamê xwe re dike dibêje herin xercê xwe ji we bistîn bîna yê keleberiyê. Welatê keleberiyê welatekî zeh xurt e. Mîrikî zeh xurt e li wê dê. Hênûka vêca dibê mezinê û ji wê dê dema tê xwe xwe diyê tê vî gundî ava dike. Yanî ji pêşiya 500 600 sala are de heye. Hatî vê dê hatiye avakirin. Tu gelek sax bî, em spasiya te dikî, me wextê te ji Hulistan, tu her hebî birayê ezîz. Ey tu sax bî, ez jî gelî memnûn dim şewa xwezî her kesî bername çêkir bo heta nav wê dê me jî me tev bidî ta me dîroka welatê xwe bizanbiya û me jî kê serketin ji xwe re bizanbiya. Ez gelî silam û rêz hewe re hemiya re dikim, hatine hewe ser sero ser çeva. Yê darî dengê me jî dikî em silamê xwe ji hemî cemê Kurd û Kurdistanê re dikî hevalê xwe re. Nas û dostê xwe re jî. Holê Sîroc got got gundayê en dişixule, en çalışkan, piratî li hevdayê got ew e. Ters ters nedibêjî. Xwedê çawa? Halê te? Canê te sax be şiker elhamdulillah. Navê te bi xêr? Navê min Emîn e. Birayê Emîn roja te gundê Eynê de çawa dimeşe? Wela tu dibînî. Ka çawa dibînî? Wela wele gotinên pêşiyan e dibêje ku çê hovînê bovî kodînê yê lazim bibe çile û kanînê. Rast e. Îca dorê xwe hûn hûn vexî mal de. Belê belê wela. Çilê kanînê lazim be hûn bişewitînî. Rast. Îca rewşa te halê te birayê. Şiker elhamdulillah baş e. Rojên te çawa dimeşe? Bo çî ser te tên. Em şifeyî belê. Xwedê silametiyê bide. Xwedê ji te razî be rehmet lê bavê. Tu li vê de disekînî an Sêrtê? Ez li vê de disekinim. Li vê de. Belê. Vê de ji Sêrtê xweştir e bawer. Ewla xweştir. Em wey wê jinka yê gotî em bimrin ji me nabe em re Sêrtê. Xwedê cihê bixe cinet. Wele got ez bimrin jî ez naçim Sêrtê nav bî nav û deng dinyayê de. Ey wela. Ey wela. Rast jî dibîje. Rast e. Belê. Tu her hebî Xwedê xwe te bide. Ji doyê te gewberî ne, mazî ne, dîndar in. Ne ya mêvanên hêja. Ji xwe ez xwe zîde kêrin. Lê ez ê vîdeoyê heş birayê xwe re bişkêne. Ez xwe ez dizane o ne nizane. Ka were. Temaşevanên hêja bizanin ez nika tacê dor jî hîr bike. Vê baş bizanin. Ku vêca tu were kerem ke. Wa ez qurbano tu were. Te got ez kêrino wê. Ne tu vî boyê zanî tu vî îşê zanî. Ne weye. Ne ez jî gundî me lê min ji bîr kiriye. Mibirin hêja Xwedê vekê du qet. Ew pîmê ji bîr derket ha. Ne weye. Hey siheta te xweş yo min nexweş. Ev te dojê xwe hîr kir. Me nekorî em hîr bikî ne weye. Na na tu jî dikayî. Wallah min neko. Ka ez ê xwe li vî denem. Ez ê vî Ya Allah ya Xuda em nehetikî dîsa. Wala Xuda ve em nehetikî hema pîşberê gundê Eynê. Me ku em dorê xwe hîr bike ew jî kerem ya Xwedê bî ne bira. Tu her hebî, tu gelê sax bî û xatirê te Xwedê quwetê bide. Çavê me xêr û selamet. Tu çawanî dayê tu baş î? Wala tu sax bî Xwedê ji te razî bê Xwedê silametê bê. Navê te bi xêr? Navê me Aysel e wala. Xwişka Aysel roja te çawa dibûre xweş, nexweş? Boş e. Tu ji vî gundê an tu gundê dî hatî bê? Na wala ez Zûvanî me me eynê mekî. Tu ji Zîrava hatî? Zûvanya. Zûvanya. Belê. Ema nêzîng e ne weye? E wala nêzîng. Zûvanya vê pîşber e? Belê. Bawer bike tu en gelê şanslî yî. Malbat pîşberê te ye. Tu ji gundê xwe yî, Xwedê Teala wê dilê te huzîrê û tifaqê bide hewa ya Rabbî. Xwedê ji te razî be, Xwedê silametê bide hewa jî înşallah. Roja te çawa diçe? Xweş, nexweş? Wallah xweş diçe. Em ji gundê xwe memnûn in belê. Bila Xwedê silametiyê bide xwişka min. Kar û barê malê ne xilas dibe ne tu zanî te çi kiriye. Belê ey wallah em çî dehka tê malê îş mîş. Tu îro çûyî dehlîyan tu neçûyî? Wallah em îro neçûne em şev. Dehliyê de çi me ve pahîz e? Çi me tu biçinî tu hilî? Ne gûs hene hêjî hene her tişî heye tu sax bî. Ey wallah. Wextê hêjiyo hî hene ne we hêjiyo? Belê hin hene hêjo jî. Hî tek tîk hene. Belê. Paz heye an tune ne? Wallah pazê me tune lê mîşkê me hene. Ne we ye? Belê. Xwedê xwe kêna mişka jî paz rehettir e lema tu ne we? Belê. Xwedê silametê bide ha inşallah. Xwedê silametiyê bide û tu her hebî dayika min hêjo xatirê te. Ser çavê min xêr û silamet Xwedê silametê bide ha jî Rabbî. Ser çavê. Tu gel sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Zehra. Xwişka Zehra tu ji vî gundê, tu ji gundê hatiyê, tu kî miletê? Ji Kûşê hatime. Kûşê? Belê, Kûşê. Xwedê silametiyê bide. Nexwe te kûşê se bazne de da. Belê. Ne waya? Belê. Dema insan jî dibêje îşê xwe kiriye, dibêje mala min e te îro kûşê se bazne de aniye. Ew mesele tê gotin, ne waya? Belê, waya xeber. Çira tê gotin? Wala dibêjin welê îş kiriye demekî, welê çalışqon e welê welê dibêjin na. Belê. Welê honkî manayê welê çê dibê. Belê belê rast. Belê. Tu her hebî dayika me. Roja te çawa dibû xweş? Sipê em mêştî em robîsa xwe em çêlekê me hene, bexkê me hene, pazera, şegûlekên, kehikên, em û nêgûnin, çêlekên. Em û didûşî, dimeynî, dixwî, wa reşmîş dibî, wa xwe yekî, em û xwe li wa derênine. Wey tu her hebî xwişka min e hêja û delal, Xwedê keyf û xweşî huzîrê bide te. Hûn ser çavê min. Zaro alî te nakin qey zaro tu. Na Sêrtê, hin Sêrtê ne, kur zilamê min jî bapêz e. Belê. Ew wextê bapêz in, pazê xwe tune ne. Yê Sêrtê çi karê tê dayika min? Kurî jî evlî ye, ew jî ji xwe re êşato de dişixulê ser şirketê ye, belê. Xwedê quwetê bide, Xwedê. Öğrencî ne, mektebê dixwînin, ew jî lîsê de ne. Hin vesit xwînê ey jî evlî ye. Belê belê. Ey la xulê me te bê. Xwedê silamet. Çend zarokê te hene dayika min? Wala 5 keçikê me hene, xulê me te bê di kurkî min jî hene. Xwedê min jî 5 keçik in tu kurik in. Hema eyne. Xwedê te razî bê inşallah. Tu gelê sabî dayika min e hêja û delal. Min jî te bê de çi kor û barkî hulî me? Temîzkî vo dawalî bidî he foqişkî. Wallahî dayikên xêret Çavê me ne yani her temizlik gelê gelê baş e. Xwedê îman bê te înşallah Xwedê ji te razî be hûn ser seyê me ser çavê me hatî ji wê dê heta wê dê hûn sax bî he wê Xwedê înşallah wî. Û xatirê te dayika me. Xeyr hûn çokî ve nexurin nonî. Wê tu her hebî Têrê ev hino ez ê deyn bi hev xwin. To Xwedê kî. Em deyndorê te car dî heta em hatî. Hûn kengeyê deyî vekiye şer hûn ser çavê me hatî. Xatirê te. Xeyr silamet ser çavê me. Berê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Eynê mişara Botanê girêdariyê dihê çend nêrînên xweşik û birayên xwe em ê bistînin û mama tu çawa nî tu baş î? Ser serê me ser çavê me hatîn heta vê derê. Em gelekî memnûn bîn. Tu gelê sax bî. Navê te bi xêr mama? Navê me Şikrî Ezbenî. Birayê Şikrî dîroka kevnariya gundê Eynê mişara Botanê girêdariyê dihê tê bikoş me re bijî salên borî çawa bî niho çawa ne? Ezbenî Ez zarokî vê gundê me emrê me ez çûm 75 sal a. Belê. Şiyetmîşê û heta hezar û heftê û heta 84 û 80 gundê me li Eynê qelebalix bî yanî. Belê. Yanî li vê mişarê de vê hema li qeza Erdihê de Yanî nehye bî en mezin gundê mezin gundê me ya Eynê bî. Çarşiya me hebî, beqalên me hebî, ji merengûz bigirî, demirciyatê bigirî, her tiştî ihtiyacê me li vê der gund e datan temîn kir. Dikarên me 20 beqalên me hebîn vê dê. Bütün ev qeza dihêj tişt va heta awa li reşê ne xursê zivingê bigirî hemî alişvêrêşa wa hemî tatana vê derê Dikana bi tunî ihtiyacê xwe bi dewlet erebe jî tune bîningî. Û êdora xwe me li ser yanî vo insana me tişt taniya sêtî me bi dewara me tanî. Erebe tune bîn. Û a niho tu niho bigerî niho yek dikana me maye niho. Ew jî êkiya min e êkiya pismayê me ye ew jî vel vê de ye. Şiwa ew ew senetkar, ew merengûz, ew dikan, ew demircî, ew terzî hemî çûn. Kes nema. Gundê Eynê piranîn çûn kî bajarê metropol? Ez benê nol Enqere ne, li Stenbol e, Sêrtê ne, yanî bilav bîne çû li bajarê metropolê bilav bîne hemî. Peki bangawaziya te ji gundê Eynê re çi ge yanî? Bên neyên gundê bila bên gundê xwe bije. Xwedê em dixwazin bêne yanî. Xwedê cana aha siba etê me li dikanê vedikim têm dikanê heta dibê nîvro çevê me li însankî nakevê. Ku ha dixwazin hemî vegerin sab bêne gundê xwe ser erdê xwe û ser milkê xwe û rezê xwe û pezê xwe û zûzanê xwe em dixwazin. Ka vija hîvî Xwedê ela Deriyê xêrê veke înşellah xocayî. Vê gundê holê dewlemend û xweş û taze yanî. Gundê hewe gelê gelê xweş e. Xwedê gundê me heçî dîtî jê memnûn e. Xweşbîna wî her tiştê de heye. Her tiştê. Yanî heta dibêjî zeytûnê Xwedê dibêjin pirteqalê min xwedê tewab çinî ew jî çêbin tê de. Her tiştê de çêdibin. Yanî meyvê me, tirê me û her tişt heta serê mehek dijî di meh dijî em ê bixwin. Ji em umîd dikî sanê xel hêdî hêdî wala tên ji xwe re xwaniya çê dikin. Em umîd dikî sanê weke berê lê werê tu zanî gencê me bêne ji xwe re bizivirin li gundê xwe. Hatin û berî nava gund hemî gerî tu gencî tu nabîne hemî dişin. Yekekî extiyar me dî îş pê nebê ew mecbûr e dimînî. Bija înşallah bona Xwedê Teala şemî kesî pê te zanê em hêvî kî sanê ew rojê bên em bibînin hêj em nemî me bî te gelekî baş bî. Bija koma emrê Xwedê dê ka çi eskey welê bê. Tu her hebî em spasiya te dikî tu sax bî hûn şwêdê heta vê ser serê me hatîn ser çevê me hatîn. Xwedê bi heware bî înşallah Xwedê yardimcî ye we bê. Mêvanên hêja gundê Eynê em hatine mala ewilê dest pê kir û ew misafirperweriya nîşa me dike û tên pêşiya me gundên Botanên Kurdistanê hemî em gelê spasî hekî hûn her hebî navê te bi xêr? Şervan. Bi Şervan tu her hebî te strana Şervan û anî bîra me ez dilê te bixwî Rabbî tu çanî tu baş î? Ra baş im cana te hûn çanî baş îşila. Xwedî hinarê xwe û tiriyê xwe jî dane erdê. Mêvanên hêja, dayika min a hêja, dest û dilê te sax be dayê. Saet be hîn bi xwe xwe di şaha razî bî îşila ser çava hatî. Yanî ev misafirperweriya hewe dîmena da temaşevanên hêja hûn dibînîn çi malên em diçîgê ew alîkarî û misafirperweriya didi hûn her hebî hûn her dem xêr û xweşî. Razî be ser çava hatî hîn saetê bi xwe ne ser serê min hatî. Spas. Hevalê qemercî vêce kerem kin. Xurme heye, tiriyên Mişorê hene, tiriyê tayfî heye. Vêca tiriyê tayfî her demê ez bîşe ez ê ez ê şûna hevê bixwe. Hinor hene. Vê pahîza paşiyê hevalê şervan ev tiriyê tayfî sê spîndorê çinî anî. Yanî bawer bike Ez baş dizanim temaşevanên hêja hûn dibijî xwezî em şûna dengê botan biya. Lê bawer ke ew qehr û kulê em dikişîne em nişê hewe nakî em bes xweşiyê nişê hewe dikî her dem. Û kerem ke hevalê qemera jî were em hev re bixwin. Mamo tu çawa nî tu baş î? Elhamdülillah. Hazir tev de sax bine. Sax bî. Navê te bi xêr? Navê me Hacî. Birê Hecî rewşa te çawa ne baş e şila? Elhamdülillah. Rebbil Alemîn kerema xwe me re kirî evdê emrê me çû 73yê hê tu zanî vê siheta saxlem xweş me derbas kirî em memnûnî hevqeysî belke em ne layiqê hevqeysî jî bîn lê belê elhamdülillah em dixwazî Xelqê me tev welê sihetikî xweş, însanetî, welê bi camêretî, bi dost û nasê xwe re jî deha welê xweşîtî derbas bikin, hev û dire biborînin, guhêdarî hev bikin, hev û di fêhm bikin. Mû bi hev û di însan e, mû bi hev û di qenc e, mû bi hev û di serbest e. Vêca em dixwazin înşellah heta niho eger xetayên çêbî bin hin însanê me yê welê mişhed jî bîn Xwedê her kesî vegerîne bi rûya qenc, exlaqî baş. Hev û dire derbas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed. Wey Mihemed nav dinê bi navê min te kirine ha. Ji te razî be. Her hebî. Bi co gundî û cîrana got, Got dengê Mihemed got stranbêjê me Mihemed e. Bi co min got ne kiçikû ye, got dengê wî mezin e. Bi co Mihemed ka çi çi stranê bêjî û kerem ke. Keç meke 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 keç meke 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 le bîro derdim ve û meke le bîro derdim ve meke sewdê te ez ê varim sedê te ez ê varim îşe min de po meke îşe min de po meke hey larim dirilê narim hey lalim dirilê narim bervo te û sûvarim bervo te û sûvarim ez ê kuştim hey canlim ez ê kuştim hey canlim derdî te sîvarim derdî te sîvarim. Sewdê te wazê xwarim sewdê te wazê xwarim îşev min te bo xaka îşev min te bo xaka hey narim rinidê narim hey narim rinidê narim bervo te û sû xwarim bervo te û sû xwarim azê kuştum xey jandim azê kuştum xey jandim der Ev çi ye tu çê Dipsa hinoro ya. Dipsa hinoro. Belê. Bi co çêkirina wê çawa ne tê bikuş me re bêjî. Walla em têxî qat dentikê wo dertêxîn dişûn û em têxîn turbo de diguvêşî û em holê ku çi dikine heta tîr bibe em ê rêkîş li quntora. Em hemiyê noxwî. Belê. Bi ca ev hûn kêlo vê çiqas e dipsa hinoro? Çiqas yala gelek 160 welê hebe. Çend kêlo hinor kêlo yê dil jî derdikeve? Min welê neceribandiye. Ji ez bije tu xwe nexwesirînî, tu hinora xwe bifiroşî tu ne kortir bikî bê tehba he. Bidî co mêrê wey hewe jî rosta me bên em bidin jî em no bijî li hemê bifiroşîne. Dê em hemo dê jî hene. Hûn çêtî. Bijo çi çi te difs xilas ke îsal difs zemanê difsê nema ez zaten. Zemanê difsê wala tejiya. Ça? Dê difsê çêtkin. Wê de re bûyê te ji xwe re biçiniyo bibiro. Ne ne difsê hî çêtkin yanî difs. Me difs jî çêkirine, difsê me hene û. Belê belê kom. Me helîl çêkirine, benî çêkirine, her tişt em çêdikine. Te bela zivistanê ji xwe vekiriye ne. Belê. Çi û çi tu çêkî? Benî ne, difs e. Helîl e. Tu navên we bê kuş me re bijî. Kizwon in, mehûj in, hêjîr in. Belê belê kom. Yanî ev in mû vo tirşin noyên xwarin em vo jî çêdikî têxî memletkî pê dikî. Ev hinarê tirş in. Belê. Belê belê. Yê şêrîn mo ne em çênokîn. Belê belê. De bila tu her hevî dayika min Xwedê quwetê bide te û Xwedê rehetiyê bide te dayika min hêja. Jî hûn jî ser serê min hatî ser çevo ko hûn çawa nî hûn jî boşî. Wellahî em jî hovîn, zivistan, pahîz. Em her dem botanê digerin. Hemî tî jî baş in. Birin hewa xorzî hemî boş in înşellah. Tu sax bî, tu her hebî û xatirê te. Ser serê min, ser çavê min. Şervano keziya dayikê qurbano nû heyrû bî tûlano destê min de destê xwe şervano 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 Tu heyrû bî tûla min, destê xwe bide destê min şervano, şervano, şervano. Şervano, keziya dayikê bi qurbano, tu nehêlî tola me bê destê xwîn bê jano şervano, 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 keziya dayikê bi qurbano, tu nehêlî tola me bê destê xwîn bê jano şervano, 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 şervano. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Elî Dînler e. Bira Elî halê te, rewşa te çawa ne? Wellahî halê min, rewşa min pey milet e. Belê. Dema milet boş bê em jî boş în, ne boş bê em ne boş în. Milet boş e îşila her kes kar û barê xwe dikir, gundê eynê keyf keyfa milet e. Înşallah tu her dem holê baş bî. Xwedê kêmasiyê neke ez dengê Buxta zehf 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 memnûnî. Ji wê de heta vê dijîn serçava hatîn. Ji xebatkarê wê re ez sîpas dikim. Em saxî silametiya we dixwazîn. Ema genelliga me milet. Ge çima gundê me jî gêncê me diçin dinyayê ve. Yê wey extiyarê me jî bext dimînê gund e, dehlî mehlkê xwe dirênin, xebata xwe dikin. Ha we ge çima lê ye. Mewca tu her demê vê de yî an tu diçî kû de jiyan? Ez diçim Wanê. Belê. Got em ê biçîn Gola Wanê, silam bikin Ehmedê Xanê, Botanê bike Dîlan, Amedê bike Serhildan. Bêje ev gundê eynî holê xweş û dewlemend û pîroz heyî. Gund Wanê jî gelê xweş e, havîna û bihara, lê zivistana gelê sar e. Zivistana gelê sar e, kirpetê me astima wê heye. Em nika sopê berdinê, ne qulê ferbê, naçê bê. Bila Xwedê şîfayê bide. Xwedê kêmasiyê neke, hûn sax bîn. Tekrar selamê min ji xebatkarê Dengê Buxta re heye. Hurmeta min ji we re heye. Ji we sîpas dikim, bê xizmeta dikin û ji zarokê xwe re yê li Elmanya, li Enqere. Selama li hemiya dikem. Zarokê te çûne yanî? Belê. Bila bînin. Bila. Bila Xwedê selametiyê bide. Ev e çend sal e te zarokê xwe nedîtî Mumin? Xwedê zarokê min ve sê sal e min yekî nedîtî. Belê. Yê di carna telefonê em görüşmüş hev dibînîn. Telefonê görüntî em görüşmüş. Belê belê. Xwişka min tu çawan î? Tu baş î? Baş im. Hûn xêr hatin. Ser çeva hat. Sax bîn. Hûn zivistana çî wanê havîna tên vêdê ne dayika min? Belê em havîna tên. Wila ne hesabê zarokê me. Dua nirin. Kurkiyê min Mêrsînê ye. Belê belê. Öğretmen e. Belê. Yek Bilîsê ye öğretmen e. Yek Wanê ye öğretmen e. Xwedê silametiyê bide hemî. Dibêjin neçin neçin. Em jî kê dev ji ked û xebata xwe bernadin. Bawer bike şiya zarokê xwe nekin û werin gundê xwe, vî gundê holê xwe ji dewlemend. Ha ev boxçê me ye tu dibînî. Û ha ew ê hejî boxçê me ye. Xwedê yek lo beyno me wî de boxçê me ye. Boxçê me li vê dê hene. Cihê me xweş e. Hemî mirovê me ne. Hemî eqrebo ne. Em têne em çefo dikevine. Bêhno me jî derdikevê. Ew jî dibêjin illeh wî no çi ne. A niho vêca ji me silin hemî ji me enirîne dibêjin çi re hûn diçîne. Belkî em wan daxwaz kir bila ew bên vêdê. Vêca dibêjin hewa xonîk xweş çêkir biyo em ê jî ho dibîno xoniyê me jî çî ne xweş e hêca me timom nekiriye. Belkî dayika min hema baran neyê mal de xweş e. Yanî ni min û xwe welî hema berf û baran neyê mal de xweş e. Tu dibînî Xwedê berf û baran çiqa werê jî nayê mal de û me niyet bî em ser çêkin hêca Xwedê hes nekî em çêkin. Welê. Ev e çend meh e tu li gunda dayika min? Biharê ve tu li hirî? Ez ji biharê ve li hirim. Ez tê me heca mehkî pahîzê dima mehkî jî biharê dima ma. Me keza mezox dikirin em diçûno. Îsal birayê min rehmet kir, rehma Xwedê li dê bo be ha wî jî. Ez hatim mam wê dê hêdî ez neçûm, em mam vê dê îsal. Heyne biharê em tên kezoxê dikin û em diçin heta wextê hezîranê. Hezîranê em cayê dê hinga têne dîsa em diçin heta tirê çêdibê. Tirê çêdibe em têne tirê xwe difiroşin yê dikî dibs yê ji xwe re çêdikî em dîsa diçîne. Lê wila îsal em û me vê dê îsal ez ji bihorê ve li hirim. Dewla tu her hebî. Xwedê Teala hewe qedema neke, Xwedê huzûr û tifaqê bide hewe. Hûn bibînin xêr û xweşî de dayiko min xatirê te. Ser serê min, ser çevê min, hûn ser serê min hatin, ser çevê min hatin. Hop keyê reş Welê xêr û silamet hatî keyê reş Ko xwe ve ez qurbano. Ko were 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 ka tu çawa nî? Xwed be. Wey tu her hebî. Temaşevanên hêja û delal. Birayê me Megir yê ji dehlgê tê. Te çi û çi aniye bihin temaşevanên hêja bihin. Keyê reş bila bisekine. Ev tiriye tayfî ye. Nigo ji mêvanên hêja ez ê vî tiriye tayfî ji ber we hemî temaşevanên hêva ve ez ê bixwe. Ev jî sêv in. Ne ye. Nû der nêxe. Der der nêxe der nêxe jî gerê. Teşkî navê ekîp xwe. Küçük ha. Vê sêva he bide hevala qemerecî. Ma xwe wê sîva xelatî wê sîpanê xelatê ye. Bide hevala qemerecî bila bixwe. Gundî û cîran dibêjin heca tu tiştan nadî qemerecî. Em jî xwe li vî tiyê tayfî mijûlkî. Hem hêca het hem cihê temaşevan hêja. Kura keyê reş bigirin keyê reş bigirin keyê reş bigirin. Ka bigire bigire we we em çinî kerê eh. Em ên hûnê kerê bîn. Kuro de bisekine de kerê bigire. Kuro de kerê bigire. Ka tu çawanî tu baş î? Cana te saxbe tu çawanî baş î? Te dest xwe dine ser kerê disekin. Wala cekştune. Te xêr serî ye. Navê te bi xêr? Abdulhakim. Abdulhakim tu çawanî tu baş î? Cana te saxbe Xwedê ji te razî be. Zeki mosneki kamera hemî ekîbê re selam dikim. Hakim hûrî çiro çavê te çavê te hûlî keskin. Çi tê hûlî malbata hewa hemû çav kesk. Na wala hema ez tirê were. Bizam da. Çavê vî çawan e? Çavê vî çavê vî çi reng e? Raş e ben ekî ne wî. Yê vî raş e. Yê min zer in, yê te kesk. Eyvallah belê belê eyvallah. De bila veca halê heve, rewşê heve. Cana te sabah halê gunde wale eyvallah. Eyvallah. Barê gunde ne iş xilas bi ne tu zanî te çi kir. Halê gunde belê eyvallah halê gunde. Tu çi kî tu çi kar kir îsal te çi çandiye? Me berê çandiye me maşî çandine eş Enqere hatime fistaq min çinîne eyvallah. Enqere hatî gund. Eyvallah her geçici wala. Bise bise neçe neçe. Ha? No no bisekine. Kek yaramış ki dibe köy evdi. Ev ne eviye qey? Na wala ne eviye. Çer ne te? Ko ev de. Yê kê ye? Were were. Ha? Ne we? Bi te kê kir ya hûn? Hayli Dibijî kê saet û çi qasê hûn kê dikê? Em kirana kin ha. Ne Mana ev hev filma ji me çêtiye. Em hone ji çêtiye ew ji me çêtiye. Eyvallah. Fakir ji me gotiye me biçi gewê xwe pîbînî. Bele wallah wala qadanda ehle gunde wala bama kêtine naqliyetine. Ne we? Eyvallah. Yani masraf sıfır. Eh sıfır eyvallah. Eyvallah. De tu her hebî tu gel sohbî em spasê te dikî. Spas. Sohbî spas. Mama tu çawanî tu baş î? Elhamdülillah من ساغ ساخیه هوا هیچ جای خیر و سلامت هاتنه سر چوان هاتنه. Navê te bi xêr? Navê min Ramazan Deyanana. Belê. Ha. Birê Ramazan Dayan. Dayan bîne me? Deyanana. Dayanan. Ha. Vêca tu vê dê hedad bî. Te gava dê got zarokên min got neçe dikanê. Te got deh hewayê hewa pî vê hêsinê he xwe Ay wallah ay wallah ku kurê wî gotê ku babo te extiyar bî têdî li dikanê ku kurê me de wele bejine bi hewasê me ser seîşê me ser dikana me hema bibînim jî ke keyfa min apê keyfa ji bibe. Hin deh insan zarokê xwe min servîs danê henê holê xwe kene holê çekicê xwe holê sedan da. Egum xwe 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 kene. Ja tu çira çira bil min heqên me bibirine şi me bejine ça. Jo Niho jî tu vetkî bîra te berê tê ji xwe niho îşê zaten nayê ji te re ne weye qey. Ew rojên ciwaniya te ev sûka eynê holê dişixulya me jî û dilê te de çi dibûrin? Wallah sûka me eyna dişixulya pîrekê me dihatana hovînê her ne bêriyê wê bida beqere bida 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 xatirê Xwedê rê bidine me em biboyîne rêya xwe de biboyî herîne bêriya xwe. Welê qerebalixa vî gundî hebî. Niho kêm mîne ew jî her kesê dekê meçûne elif Xwedê. Vêca em ê çav bikin hat ba me taxima me birine çend miqama eşê me heyetê de ha. Lê birine. Ew hene. Ew heye çavuşiya me heye, ew heye eşçiya me heye. Herê herêkî ew gê tiştîne bene wa. Vêca tu niho zaten tu kes ser te de nayê hêdî. Niho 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 heger bi virêkê te bê min tu dostê min ez bê min çekî me ev perayîş te nastêne me. Ez ê çekî me ez ê bêjim bila bila xêra min be sewa be ji me re bila here. Erê wala. Wala zalimi cîranê me hebî navê Elî Yasîn e. Got bi virê min bibe Nistaforgê çêke. Ez bê gundê Eynê ez ê bînî nik te tu bi virê Elî Yasîno çêke. Ji çû de ya? Ji Cizîrê ye. O bilo be ez serçavê xwe çekî me. Ca Xwedê vê sibê jî ke vê sibê jî ke dosko mizgefta me hatiye bi virê wê. Hatiye min çerx kiriye min tîj kiriye min teslîmê wan kiriye vê sibê jî ke. Her hebî dest û dilê te sax bi xatirê te. Hem ji wî Xwedanê re. Hûn sax bîne Xwedê hela saxiyê bidê miletê me yê qenc Yê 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 ser qinciyê bê. Berî temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Eynê Mişara Botanê girêdayê dihê bajarê Sêrtê. Em hatine dawiya bernama xwe li ser vêya xwe birîndar ji nav dilên heweyên evîndar bi xemla çiyayê Cûdî û çirav û herekola rengîn hûn hemî bibînin xêr û xweşiyê de pêşerojê de gundê diyê cida zozanê diyê cida bajarê diyê cida dîsa mêvanê malê hewe ne û silam û rêz şare xatirê hewe.